Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain. Dua sohbetê xwe bihurtî de me behsa hinek Müslümanê ku ji binî limêj nakin, hinekî ku xaseten meha Ramadanê de limêj dikin, gava Ramadan xilas be dîsa limêjê terk dikin. Tu önemê nadine nimêjê me behsa wa kir, me ji wa re dua kir. Di vê sohbeta xwe niha de em ê behsa Fadîleta limêjê bikin bê çi qal ba Xweda û Pêxember qîmeta wê zêde ye. Nimêj yanî salat lugatê Arabî de mana dua e. Çi qat duayê müstesna hene Rabbê İzzetê daxilî nava nimêjê kirine pêxemberê wî. Nimêj îbadetek xalis bo Xweda ye. Hinek hareke hene, hinek gotin hene bi Allahu Ekber divebin, bi selamê xelas dibin. Hemî mimtaz in. Gereke em heyş va herekê xwe, va gotinê xwe em hebin û em li mêja xwe xuşû û bi erkan û şurûtê wê dewam bikin. Li mêj stûna dînê Îslamê ye. Dîn li ser pişta li mêjê ava ye. Ji îbadetê Îslamê tiştê ewwelî ku ferd bûye limêj e. Şeva Mi'racê Rabbê İzzetê bizzat şîfayî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem re mijûl bûye û ev pênc limêjî ha li ser Pêxember ferz kirine. Enesê kurê Malik wiha dibêje razîbûna Xweda lê bê. Furidat salatu ala nebiyyi ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem leylete usriye bihi 50. ثم نقصت حتى جعلت خمسة ثم نودي يا محمد إنه لا يبدل القول لدي وإن لك بهذا الخمس 50. حديث أحمد بن حنبل نسائي ترمزي رواية كرنا إمام ترمزي قوتي حديثي صحيح. پیغمبر هاد بيجي أنس ها حكاية كي حالي پیغمبر دبي شوا كو پیغمبر شو حضور رب عالمي لمش لسر فرد بو پێشی 50 فرد لمێژ لەسەر پێغەمبەر فرد بوو. قسەتایی دوور درێژە vê paşê kêm bû heta ku ma pênc limêjê ferd. Piştre Rabbê İzzetê gazî Muhammed kir. Got gotina min serê xwe ye ya Muhammed. Tê pênc limêja bikê lê belê ez ê 50 limêjî ji te re qebûl bikim. Yani gava em pênc limêj limêjê em pênc limêjê xwe bikin xwe Teala bi kerema xwe 50 limêjî ji me re qebûl dike. Elhamdülillah. Nimêj roja qiyametê ewwelê ku İnsan jê bê jê tê hesabê wî dikişêne hesabê limêja wî ye. Abdullahê kurê Qurt gotiye razîbûna Xweda lê bê. Gotiye pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem. أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. أول وان تشتكو عبد حسابي بدي لسر لميجا فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. اگر الميجا تمام به بنقصان به عمل يدي حمي خو تعالى دي خاطر الميجاوي. اگر الميج. Fasid bê, ne tamam bê, emelê wî dî jî wî xilas nake ji ezabê Xwedê. Madem wisa ye, gerek em limêj bikin hem jî zehf ser limêja xwe bisekinin tikê masiyê tê de nehêlin. Heta axirê wesiyeta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku êdî yê ji dinyayê herê Di ber nes'a mirinê de Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Es-salah, es-salah ve ma meleket eymanukum. Wasiyeta min li we, wasiyeta min li we li mêj, li mêj û yek jê jî vayê ku di bin destê we de ne ji ebd û cariyê we, ji xizmetkarê we, heta ji heywanê we, ev ê ku di binê destê we de ne, zulmê li wan nekin. Heta pîrekê we, zarokê we zulmê li va mustez'afa nekin. Li mêj ew jî fedla Xweda ye, Ji emanetê Îslamê yê paşî ku dirabê nimêj e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibêje, Letenqudanna ural İslami urweten urwe fekullema intaqadat urwetun sebet sebet sebetet nasu billeti teliha. ثبت الناس بالتي تليها فأولهن نقضا الحكم وآخرهن الصلاة. Qulpê İslamê tek tek hemî dökülmüş dibin, hemî zayi dibin, terk dibin. Ancak insan Çiqa qulpekî winda dike bi qulpa dî xwe digirê. Ew wilê qulpa Îslamê ji Îslamê ku winda dibe hukm e kî îro di nava misilmana de hukmê Quran û sunnetê nemaye, hukmê şerîetê nemaye. Demek kî ew wilê emanet ku ji nava ummetê dirabê hukm e. Maalesef. Paşa wî jî limêj e. Limêj jî zaf zeîf bûye. Neazenallah demekî gava limêj rabû qiyameta me tevayê rabê. Nimêj ruknekî ji ruknê Îslamê ye. Temelê îbadetê û zikr û dua nimêj e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibêje, Bunyel İslamu ala xems, şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaz zeka ve sewmi Ramazane vel hec. İslam li ser pênc temela ava bûye. Temelê ewel La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ev qismê eqîdeyê İslamê hemî li ser vî temelî avana. Kirina li mêjê ye. Îbadet û dua û zikir û salawat hemî menbeê wa jî li mêj e. Ve îta zeka Rehm û şefqet, merhemet, tesanut hemî di zekatê de ye. Ew jî temelê wa ye. Meha Ramadanê temelê teskiya ruh e. Temelê exlaq û paqijiya exlaq e. Yek jê jî hec, ew jî kongira misilmanayî sala weqat e. Ji salê carekî Misliman tev li wê de cem'a dibin. Ew jî ummetê têne bîra mirov, qiyamet û heşrê têne bîra mirov. Gava em li ayetê Qur'anê dimeyzênin Rabbê Izzetê wiha dibêje Inne salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber. Bê şübhe li mêş men'a xwediyê xwe ji tiştê fahiş û munker dike. Ji gunhê kebair û. Yê piçûk teva dike. Dilmêjê de zikrê Xwedê heye. Bi zimanê xwe mirov zikrê Xwedê dike, bi qelbê xwe mirov dike, bi bedena xwe mirov dike. Û Xweda dê jî fezkurûnî ezkurukum. Min bîra xwe bênin ku ez jî we li bîra xwe bênim. Êdî bîranîna Xweda Ehlê limêjê mestir e ji bîranîna ehlê limêjê ya Xweda. Yani însan Xweda bi zikrê wî têne bîra xwe, Rabbê Izzetê jî bi mexfîret û bi rehmeta xwe însanê limêjker têne bîra xwe. Ji bo wî qasî zikrê Xweda yani bîranîna Xweda ehlê limêjê ji bîranîna ehlê limêjê îbadetê Xweda gelekî mestir e. Ji bo ku Xweda mirov werê bîra Xweda, Xweda rehma xwe li mirov bike, gerek e îlle hem li mêj bikin. Dîsa Rabbê Izzetê li mêj û zekat ticar jev neqetandiye. Ev her du rukun lazim e hev re bêne tetbîqkirin. Ve eqîmû selate ve atû zekah Xwedê dibêje. Li bêje xwe dorû dirust bikin zekata xwe jî bidin. Li mêj bi sebrê re hatiye zikirkirin di Quranê de. Westeînû bis-sebrî wes-selah. Rabbê Izzetê dibê siqintiyê dinya xwe bi sebr û limêjê gîdermîş bikin. Yani divê hûn ehlê sebrê bin, hûn ehlê limêjê bin ku siqintiyê we nebînin. Ji bo wî qasî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem cana ji Bîlalê Hebeş re digot, Erihna ya Bîlalo, Bîlal qamet ke em nimêj kin em rehet bin. Hadîsa dî de dibê wextê siqintîk li pêxember peyda dibû badere île salatî hemen dikete limêjê de pêxember dibê limêj bûye ruhnayiya çavê min. Ji bo qasî gereke limêj siqintiyê xwe em bi limêjê gîdermîş bikin. Limêj bibê ruhnayiya çavê me jî çawa ruhnayiya çavê pêxember e gereke limêj bibê ruhnayiya çavê me jî. Rabbê Izzetê evê ku limêj nakin wa tehdîd kiriye. Gotiye feweylun lil musallîn ellezîne hum an salatihim sahun. Ceza ji wa kesa re bê. Cehennem, ezabê cehennemê ji wa kesa re bê. Ji wa limêjkerê ku dev ji limêja xwe diberdin. Gava darba wa lê tê limêj nakin. Limêj li ba wa ne muhîm e. Wekî va munafiqê ku Xweda derheqî wa de dibêje Wa îzâ qâmû île's-salâti qâmû kusâlâ yurâûne'n-nâs Gava dirabine limêjê zexel zexel dirabin limêj dikin. Gösterişê dikin, riyakariyê dikin. Gelek însan jî ha va seçim hatin di va seçima de yê ku rûyê camiyê nedîtibû de yê çûne camiye, çûne cumua. Gava siyaseta wa xilas bê li mêja wa jî xilas dibe. Erê ji bo wî qasî gereke em xwe nexapênin. İbrahim pêxember dua kewî heye gereke em ji vê duayê ji xwe û zuriyeta xwe teva re bikin. Rabbi ic'alnî muqîme's-salati ve min zurriyetî Rabbena ve teqebbel dua. Rabbê min, min bigerêne ji wayê ku li mêja xwe dowrû dirust dikin û zuriyeta min jî ya Rabbî bêxe ehlê li mêjê. Duayê me qebûl bike. Gelek cara ez bê Xweda Teala bêlmêja nêxê mala Misilmana de. Xwe Teala zuriyetekî bêlmêj pey mirov neyêxê. Pêxemberê me Rabbê Izzetê derheqî İsmaîl pêxember de di wesfî de wiha gotiye. Ve kâne yâmuru ehlehu bis-salâti ve's-zekâh ve kâne inde rabbihî merdiyye. İsmaîl pêxember emrê bi ehlê xwe dikir bi limêjê, bi zekatê li Rabbê wî li ba Rabbê xwe zeh meqbûl bû. Rabbê wî zehf jê razî bû. Dîsa Rabbê İzzetê emrê pêxemberê me tikê dibê wa emur ehleke bis salah ya Muhammed emrê ehlê xwe bilmêjî bike. Wasbir aleyha Sebrê li ser limêjê bike. Bere limêja te ji wextê texîr nebê. Bere limêja te derbasî qezayê nebê. Elhamdulillah ez şukrê Xwedê dikim bi terbiya bavê xwe û seydayê xwe terbiya ku me ji wastand Tiştê ku tê bîra min emrê min waye çû 64 e. Heta vêge Ji ber ku me îhtîmama li mêjê jî ji me re hatiye gotin, heta vêga 20 meh jî eskerî me kir. Me li mêjeke xwe tenê me derbasî qezayê nekiriye, di wextê wê me wextê wê lê derbas nekiriye. Rabbê İzzetê ti car li mêja mirov li mirov nebê. Rabbê İzzetê bê li mêj me nebê huzûra xwe. İnşallah em Müslüman in, em ê vî ruknê dînê xwe em ê bi cî bênin ku şistaya me çêbûbê, zexeliya me çêbûbê, xeflet û cehaleta me çêbûbê, serê vê meha Remezanê de em ê tobe bikin, em ê dua İbrahim pêxember jî ji xwe re bikin, Rabbi ic'alnî muqîmes-salati ve min zurriyetî Rabbena ve teqebbel dua. Xwe Teala me bigerêne ehlê limêjê, Xwe Teala zarok û kufletê me, nesla me bêxê ehlê limêjê, Xwe Teala duayê me qebûl bike, Xwe Teala me teva mecbûrî limêj û taetê xwe bike. Ve axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn.